Awayekî rasterast em ê berê xwe bidin kantona Reqa ji wê derê peyamnêrê me Şervan Mehmûd beşdarî bultenê dibe. Şervan dema te baş be, Kongreyê Çaremîn a MSD'ê çawa bi rê ve diçe, çi mijar niha tên nîqaşkirin, tu bi me re parve bikî kerem bike. Belê Novîn êvar baş ji bo te û ji bo tevahî temaşevanên Rojava TV. Ji xwe îro ji di bin dirûşmeya hevgirtina gelê Sûriyê hîma çareseriya siyasî û mîsyogeriya pêkanîna Sûriyeke demokratîk, pirrengî û nenavendî, Meclîsa Sûriya Demokratîk MSD çaremîn kongreya xwe li Reqayê li dar xist. Ji xwe kongir bi beşdarbûna nêzî 300 delegeyî ji MSD'ê him jî mêvanên ku ji hundirê Sûriyê û ji dervê Sûriyê di heman demê jî beşdar bûne, ji wan jî ji şandên ji Rêveberiya Xweser ew jî pêk hatin, him jî li kêlek wê partiyên siyasî, kesayetên serbixwe ji ji pêkhateyên herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji xwe beşdar bûn. Ji xwe kongir bi xuleyeke rêzgirtin dest pê kir û piştre bi axaftin hatin destpêkirin tê di Axaftina Hevserokatiya Meclisa Sûriya Demokratîk hebû. Meclisa Sûriya Demokratîk MSD wate yanî him jî li kêlek wê ya Hêzên Sûriya Demokratîk QSD ku ji aliyê Fermandarê Giştî yê QSD Mazlûm Ebdî ve hate kirin û axaftina Rêveberiya Xweser ve jî hebû. Di nav de pîrozdarxistina çaremîn kongreyê MSD hate pîrozkirin li gelê Sûriyê û diyar kirin ku xebatên MSD yên ji bo dîtina çareseriyeke ji pirsgirêka yan jî aloziya Sûriyê her wê berdewam bike, him jî wê ji bo hevgirtina gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê kar û xebatê xwe bi her rengî bidomîne. Ji xwe niha di van kêliyan de jî kongir bi dewam dike. Niha jî kongir bi nîqaşkirina rêziknameya Meclisa Sûriya Demokratîk û belgeya wê ya siyasî bi rê ve diçe. Ji xwe di program hîn berdewam e. Em ê li ser van agahiyê ku min parve kirî jî ji bo em zêdetir hûrguliyên çaremîn kongreya MSD'ê ku niha di van kêliyan de li dar ketiye ji vê sibê û heta van kêliyan jî berdewam dike wate em ê ji mêvanê xwe re bipirsin. Mêvanê min jî Rêzdar Ezher Ehmed endamê Komîteya Têkiliyên MSD'ê ye. Belê birêz Ezher tu bi xêr hatî bultena me. Ser çavan hûn jî gelkê bi xêr hatine. Bi rastî him yanî di derbarê yanî îro wek kongira ya çaremîn ya Meclisa Sûriya Demokratîk yanî bi vê giraniyê yanî dema ku her kes ana dibîne her kesê Sûrî ji her deverê yanî ji her bajarê Sûrî ji sahilê Sûrî Siwêdayê Ji Hindirê, ji Helebê, ji her deverê hatine li vir kom bûne. Vê aloziya a Sûrî û îdin dixwazin çareseriyê ji pirsgirêka Sûrî re bibînin bi şêweyekî siyasî, bi rengekî demokratî, bi hêvînî mezinî, hêvînî ku Sûriyek demokratî, lamerkezî, teedudî ku her pir, her reng, her ziman, her kesî ku tê de beşdar be, bi zimanê xwe, bi rengê xwe, bi ala xwe, bi azadî ku bijî, bi rûmeta wî jî biparêze di hundirê Sûriyekê demokratîk. Bi rastî ev hêviyê vê kongreyê ne. Wek hûn dibînin yanî ana di hundirê belgeha siyasî ya ku ana dihat xwendin, yanî tiştê balkêş ku wek MSD ew sîwana ku siyasî li ser hemû hêzê siyasî di hundirê xwe de dicivîne, di çi partiyê siyasî be, çi kesayetê ser bi xwe be, Çi hêzê ku be ku di hundirê bandora wan di hundirê civakê de ye, îro li vir bi hevdu re guftugo dikin, nîqaş dikin. Belgeha siyasî jî tiştê herî balkêş ku her tiştê yanî di milê civakê de, di milê şehîda de, rêzdariya şehîda bi çi rengî nêzikatiya a şehîda, nêzikatiya Ya civakê bi çi rengî însanekî xwedî rûmet jiyan bike, pirsgirêkê wî ê jiyanî di him nav xwe de jî di di hundirê wê jî bi çi rengî têkiliya di nav mesedê de û hêzê siyasî û leşkerî jî ew û cîranê xwe jî di dema pêş de bi çi rengî bijî di nav re jî yanî em bêjin wek mesedê jî yanî parastina a. Her her pêkhatiyê ku di nav meselê de jiyan dike, metirsîna a Turkmana dibe ku hebe, dibe ku metirsîna Suryana hebe, dibe ku metirsîna a Kurda hebe, dibe ku metirsîna Ereba hebe. Lê ema di vêyan guftogoyê ku nîqaş bû di belgeha siyasî yanî wek bi rastî ew pîlansaziyê dema bê hat danîn bi erêkirina hemû pêkhatiya û her xalekî jî dema tê xwendin jî li ser erê dikin, bi vî rengî dikeve dengdanê di li ser erê dikin, guhertinek jî got çêdibe. Yanî ev reşnivîs e, dema ku nîqaş dibe reşnivîs e, guhertin jî tê de yanî li gor kesê ku beşdar dibe ku bixwazin vê guhertinekê di hundirê wê çêkin, yanî ev jî bi rengekî normal, bi rengekî bi şêwayekî demokratî, yanî her kes jî heqê wî ku çi guhertinekê jî Ger tewafiqî be her kes jî got beşda her kes jî erê bike jî dibe got bi rengekî bê qebûlkirin. Yanî dema got bibe ew kesayet ya jî partî ya jî kesayetê dixwaze îro ew di xizmeta civakê keve helbet ew ê xwe bibîne îro ew pirsyarê got civakê ye. Yanî kesayet ji bo xizmeta civakê ev jî herê herî tiştê got îro dixwazin wek kongra çeremîn Vê bi vî rengî ku ava bike jî ya duyemîn jî ku dixwaze ana piştî wê jî nîqa ana nîqaş dibe belgeha siyasî nîqaş dibe piştî wê jî ne me got jî me got têkliyê hundir têkliyê ji derve bi çi rengî be şêwayê avakirina saziya bi çi rengî be di nêzîkatî bi çi rengî be parastina rûmeta însanê ku jiyan dike bi çi rengî be bi zimanê dayikê bi çi rengî be. Yanî her kes jî ev hat nîqaşkirin û hat erêkirin jî. Ana dema bê jî ew ê wek rêzikname êdin têkev dengdanê jî. Rêzikname jî yê reşnivîs e. Ev reşnivîsa wek kongrê ê yekemîn li Dêrikê 2015 de wê şexê jî ew reşnivîs hebû. Ê dema pênc sal ser ev salê ku ser derbas bûne ji wê şexê heta na jî helbet yanî dibê guhertin ku çê bibe yanî. Ew rêzikname dîsa jî dikeve dengdanê de. Dikeve dengdanê de dibe ku ana jî guhertin çê bibe. Dibe ku guhertin di warê tevlîbûnê çêbibe, dibe ku warê endama dibe ku warê siyasî, rewşa siyasî, nêzîkbûdiya siyasî derbarê bûyerê nuh ku demekê ku em jiyan dikin yanî ev êrîşê ku ana li ser herêmê jî bi çi rengî ku her kes jî tevlîbûna xwe, întîmaa xwe ji vê warî ji vî welatî re bi çi rengî bike, ew pirpirsyara van hêzê siyasî û kesayetê ku ana hazir dibin, ew pirpirsyarek exlaqî ye. Yanî her kes jî dibe îro rajê ye. Yanî MSD ne wek partiyekê raştiyê îro vê barî ew tenê jî na. MSD wek sîwaneke ku her kesî îro ev partiye û ev kesayetê ku hazir bûne kesayetê welatparêz, partiyê siyasî ku îro hatine yanî bi vê dixwazin ku ew jî vî barî alî bi rêxistina di hundirê wek rêxistina MSD de li gor pîlansaziya MSD û li gor rêziknama MSD de li gor van yanî Wesîqa siyasî, belgeha siyasî ku bê danîn bi vî rengî bi rastî ew ê yanî hêviyê Sûriya tev de yê. Di pêşerojekê ku Sûriyek demokratî, teedûla merkezî, elmanî bê avakirin jî ev hêviyê giştî ye. Yanî dibe ku ana piştî wê jî piştî ve dema ket dengdanê de ev reşnivîs rêzikname ket dengdanê de hat erêkirin. Ew ê îdin bibe yanî wek destûrekê jî ji xwe jî yanî ev jî demekê cîhat jî piştî erêkirina a ew yanî wek Rêveberiya Xweser ya Demokrat Eqd Liştîman jî wek hat erêkirin ev jî jî îdin destkeftiyek jî yanî piştî wê jî wexta destkeftiyek din jî ya duyemîn jî rêziknama wek mesedê aliyê siyasî sîwana Rêveberiya Xweser ya Demokrat û sîwana ya a qesedeyê jî di hemû demê de yanî dibe îdin dibe destkeftiyek jî gelek di demekê giring de Di pişt wê jî dibin ku nîqaş bibe jî meseleyê dengdanê heye. Yanî helbet jî her ve serokatiya a MSD'ê dibe ku têkeve dengdanê dijê ew jî her du hevserok wê derkevin jî. Ji xwe wek her kes zanê yan jî tiştê taybetmendiya vê tevgerê û wek Rêveberiya Xweseriya Demokrat û çi saziyê pê hatî girêdan jî û bi taybet li wek yanî rêbazê herî rastî ku di rêvebe ku wek di Bakur û Rojhilatê Sûrî di Rojava jî ku hat pêkanîn ku hevserokatî sîstema hevserokatiyê sîstema ku jin û zilam bi kêleka hevdû bi ku temsîla a vê hêza siyasî bike van partiyê siyasî van kesayetê siyasî. Ev jî bi rastî wek destkeftiyekê ye. Yanî ew jî herî şêwazekî pêşketî ye. Ji her kes jî êdî matmayî maye. Ji her deverê tên dibînin. Yanî tevlîbûna jin, tevlîbûna zilam bi çi rengê ev demokratiya go yana go ana win dibînin bi hilbijartina go çêbibe ana dema bê dana dibe go dor Yanî demeke kin ew ê çêbibe, hilbijartin çêbibe her du hevserok. Pêş re ew ê çi çêbibe jî yanî ew bêtirî 80 kesî dibe kesayetê yanî avakirina a encumana a rêveber. Encumana rêveberî giştî ya MSD'ê Meclis Riyasî jî jê dibêjin. Ev aya ji xwe ew ê bê avakirin. Ev avakirin ji 80 kesî tê bê. Ev 80 kesana jî di nav xwe de desteya rêveberî teng jî encumanek ji 15 kesa jî ew ê di hundirê xwe de Ew ê evana ê mekteban ê bureyan ê mekteba maliyê heye yani bureya maliyê heye bureya a ciwana heye bureya a têkiliya heye bêriya a rêxistinê heye bêriya di nav xwe de bêriya jinê heye yani ev mektebana giştik girêdayî ne bê mesedê ne. Ez dixwazim vê yekê jî bipirsim ji xwe. Niha em dixwazin wek Çaremîn kongreya MSD'ê ku îro li tê darxistin ji xwe heta niha jî bi rê ve diçe. Em dixwazin vê yekê nas bikin, MSD'ê di vê kongreya xwe de biryarên çi rengî wê derxist ji bo ku pêşeroja kar û xebatê xwe him jî tevî şert û mercên ku herêm tê re derbas bibe wekî te gelek tişt anî ziman ji serî dijê êrîşên berdewam ji her alî ve ku li dijî herêmê pêk tên. Em dixwazin vê yekê nas bikin, MSD'ê dê ji bo çareserkirina pirsgirêka yan jî aloziya Sûriyê wê bi çi rengî kar û xebatê xwe pêk bîne? Bi rastî xetnî sereke ya MSD'ê ku li ser difikire ji xwe pîlansazî wê derkeve. Yanî ana wa dengdanê de ye bes xetê sereke em bêjin. Yanî xaka Sûrî Neperçebûna yanî ti carî MSD'ê naxwaze ku perçebûna xaka Sûrî yek. Ya meseleya ya duyemîn belgeya ku derkeve mesela hêza Qesedê hêzeke esasî ye di hundirê em bêjin Komara Sûrî ya Demokratî dema ku çêbibe ew jî ew ê wê çaxê dibe ku di wê çaxê de pîlanî nuh ya jî ew ê hevpeymanî nuh di orta cêşa Sûrî de, artêşa Sûrî de û Qesedê jî çêbibe. Ya sêmîn têkiliyê ji derve jî wek em xwe Sûrî dibînin îro her kes jî hatine vê de jî xwe Sûrî dibînin jî û her kes jî hat dîtin ino ew şerê taybetî ku derbarê ê Rêveberiya Xweserî Demokrat û Qesedê jî got hat got û Mesedê jî got gotin Mesedê meşrûekî perçebûna Sûrî dixwaze. Her kesî îro dîtin ku yanî bêtirî her kesî îro yê ku dixwaze yekrêziya a xaka Sûrî û neperçebûna xaka Sûrî û yekrêziya hemû pêkhatiyê Sûrî ew mesedê ye. Yanî ev bi roja a mesedê ye. Ji bo vê xalî esasî wek me got parastina rûmeta kesayeta parastina rûmeta û zimanê dayikê di hundirê civakê de û her pêkhatiyek Kurdê xwe bi Erebê xwe bi Siryanê xwe bi Çerkesê xwe bi Aşîroyê xwe bi Ermenê xwe bi çi kesayetê ku ser xaka Sûrî jiyan dike ya çaremînî ku herî balkêş ku êdin MSD sînorê derbasbûna ji ji bakur û rojhilatê Sûrî derkeve bibe ji Sûrî bi rojake Sûrî giştî ku Sûrî giştî di nav xwe de himêz bike û wedî jî ana kesayetên ku hazir in ji sahil in kesayetên hene ji Humsê ne ji Helebê ne ji Swêdan ji her kesî ku hazir bûye yanî her kes jî dibînin ku îro rê yanî ew çirûsa a a a çareseriyê di hundirê MSD'ê de ye yanî rastiyê çi pirsgirêkê ku di hundirê Sûrî aloziya Sûrî de ew ê karibe MSD'ê di nav xwe de çareser bike bi tevlîbûna hemû kesê û hemû pêkhatiyê ku di nav civakê de di hundirê vî kongrî di wana rûniştine difikirin wek Giftugoyek Sûrî Sûrî û hemû pirsgirêkê ku heyî ku çareseriyê jê re bîn. Belê birêz Ezher Ehmed, endamê Komîteya Têkiliyên MSD'ê gelek spas ji bo beşdarbûna te ji bultena me re. Spas ji we re, spas. Belê Novîn ji xwe wekî mêvanê min jî rêzdar Ezher Ehmed, endamê Komîteya Têkiliyên MSD'ê anî ziman ku îro ji her kesên pêkhateyên herêmên Bakurjhilatê Sûrî mêvanên beşdar ji di kongreya çaremîn a Meclisa Sûriya Demokratîk Îro hêviya diyar kirin ku hêviya wan tev da ew e ku bi hev re di vî çaremîn kongreyê MSD'ê de çareseriyên ji pirsgirêka aloziya Sûriyê re bibînin di demeke nêzîk û nedûr de ji xwe û ev mêvanên beşdar jî yê ku. beşdarî kongir bûne. Wan jî çi biriya kesên ku me wan bi hevpeyvîn jî bi xwe re war kiriye, him jî kesên ku beşdar bûn û nerînên û nîqaşên ku dihatin kirin di kongirê de hemû jî hêviya wan heye ku MSD û Rêveberiya Xweser bi hev re wekî dibêjin ku hêviya wan e ew e çareseriya pirsgirêka Sûriyê di zûtirîn dem de bê dîtin û bi vê yekê bawer in ku MSD vê gavê wê bikaribe. Ji xwe piştî niha nîqaşên de derbarê rêzikname û belgeya siyasî ya MSD bi dawî bibin, dê nîqaşên deriyê hilbijartinê ji bo hevserokatiya nû ya ji MSD'ê re bê vekirin û dê civîn bi sazkirina Meclisa Giştî û dawî wê ango wê kongre çaremîn kongreya MSD'ê bi daxuyaniyekê ji bo raya giştî bi dawî bibe. Belê gelek spas peyamnêrê me Şervan Mehmûd ji Reqayê tu beşdarî bultena me bû gelek spas ji bo te û mêvanê bi te re amade.